Hevdemê girbûna şer li devera kêmkirina asta şer hêzên Tirkiyê hejmarek alavên leşkerî derbasî deverê kirin her wiha xaleke leşkerî nû ava kirin. Rawangeha Sûriya Mafên Mirovan ragihand ku hêzên Tirkiyê xaleke leşkerî nû li Tillet Reqem li Çiyayê Kurdan ava kirin ku bo yekê hejmara xalên Tirkiyeyên leşkerî li devera kêmkirina asta şer gihiştiye 67 xalan ku ew yek di demekî de tê şer û pevçûn li deverê berdewam e. Herdehman derbarê de û li gorî rawangeha navborî ku hêzên Tirkiye çil alavên leşkerî ji dergehê Keferlûsîn yê Sînorî û Lîwa Skenderûn re derbasî devera kêmkirina asta şer kirine û berê xwe dane bingehên Tirkiye li deverê ku bo yekê hejmara alavên leşkerî yên ji alê Tirkiye ve ji destpêka Agirbestê gihiştiye 5280 alavên leşkerî. Li gorî rawangeha Sûriya Mafên Mirovan ji destpêka meha Sibatê ve û taneha hejmara alavên leşkerî û barhilgirên Tirkiyeyên derbasî devera kêmkirina asta şer bûne li Bakurê Rojavayê Sûriyê gihiştiye 8615 barhilgir û alavên leşkerî. Her wiha hejmara leşkerên Tirkiyeyên ku derbasî Sûriyê bûne gihiştiye 11500 leşkerî. Di pêncê mehaborê Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan civînek li gel Serokê Rûsyayê Vladimir Putin encam da di civînê de behsa rewşa Idlibê kirin yek ji xalê wê civînê ew bû ku Agirbest li deverê were cîbicî kirin lê li gorî ku rawangeha Sûriya Mafên Mirovan ew Agirbest bi awayekê rojan e têbin pêkirin. Her wiha hêzên Tirkiyê jî di şandina alavên leşkerî de bo devera Agirbestê berdewam e.